Kela Necim ya dîrokî ku li ser Çemê Firatê di navber bajarê Kobanî û Minbicê de ye, di erdheja 6 Şubatê de ku li Tirkî û Sûriyê pêk hatî gelek ziyan dît û hin beşên kelê hilweşiyan. Niha kel li pêş serdanan hatiye girtin û qedexeya ketina hundir heye. ضرب زلزال. Di vê demê de erdhej çêbû û ziyan kir. Saziya şûnwaran ji ber erdhejê keleh girt. Xelk tên lê deriyê kelehê girtiye. Kela Necim di dema Romanî de hatiye avakirin û di dema El-Zahir kurê Salaheddîn el-Eyûbî hatiye nûkirin. Ev kela dîrokî bi ava Çemê Firatê dorpêçkirî ye û di demekê de navendeke girîng a leşgerî û bazirganiyê bû. Parêzvanê kelê Mustafa El-Elî ji Dengê Amerîka re hinekî qala dîrok û forma Kela Necim kir. القلعة هي قلعة رومانية. Ev keleheke Romanî ye û di sala 612 ya Hicrî de El-Zahir Salaheddîn nû kir. Cihê kelehê stratejîk e ku li ser rêkên bazirganiyê di navbera Şam û Iraqê de dikeve. Keleh ji sê qatan pêk tê û bi avê parastiye. Li her aliyekî burceke berevaniyê heye. Hêjayî bi bîrxistinê ye ku Kela Necim di dema şerê Daîş de gelek ziyan ji ber pevçûnên li derdora wê çêbûnî dît. Û cara dawî kel di sala 2010 de ji aliyê Mudîreta Asaran ya Parêzgeha Helebê ve hat nûkirin. Erdheja 6 Şubatê ya mezin ku li Sûriyê û Tirkiyê çêbûyî ziyaneke mezin li her du herêman kir û şûnwarên dîrokî jî ziyan ji vê erdhejê dîtin. Wekî va kela niha em li ser ku tê naskirin Kela Necim yan Kela El-Zahir Salaheddîn el-Eyûbî ku hinek parçe jê hilweşiyan. Mehmûd Balî, Dengê Amerîka, herêma Minbicê ji ser Kela Necim.